بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینەرێت ڕێزدار سڵاڤێت خودایە مەزن و دلۆڤان لسەر هەوە بن. ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ بەرەکەت بن. ئەز بەختەوەرم کو جارەکا دیتر ئول خەلەکەکا دیتر ال ڤی شاشێ جوان و ڕەنگین ال شاشێ کەناڵێ ئاسمانیێ پەیام جارەکا دیتر ئول خەلەکەکانی ال بەرنامێ هەوە بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری علیە الصلوە والسلام ئەم گهشتینە هەڤ. بینەرێت ڕێزدار ئەڤرۆ ژی ال بەرنامەی ئەم هەر دێت گەل هەڤاڵێ پێغەمبەری بین علیە الصلوە والسلام ئێکەمین هەڤاڵ کو باوەری پێغەمبەری ئینای رفیق الدار والغار والقبر ابو بکر الصدیق رضی اللە تعالی عنه و ارضاه ئەم دێت گەل ئەبو بەکری بین چونکی ئەبو بەکر هەڤاڵێ پێغەمبەری یە ئێکەیە علیە الصلوە والسلام ئێکەمین هەڤاڵ بوو بۆ پێغەمبەری و ئێکەمین کەس بوو باوەری پێ ئینای و هەندی ئەبو بەکرە، ئەبو بەکر، مەدرەسا ئەبو بەکری، مەدرەسەیەکا بەرفرەه، ئە پڕاستی هەندی ئەم دروس و عیبەڕا، هەندی ئەم دگەل مەدرەساوی دابین ئەب دیماهیک نائن. بەلێ بینەرێت ڕێزدار، ئەد خەلەکا بوریدا ئەم دگەل هەوە، ئەم پێکڤە ئەدگەل ئەبو بەکری بوین. خودێ تەعالاش ئەبو بەکری ڕازی بیتن، ئەڤ هەڤاڵێ خۆشتڤیێ پێغەمبەری عەلەیه الصلوة والسلام. مە گۆتی ئەبو بەکر هەر شوێ ڕۆژێ، ئەو ڕۆژا کو باوەری پێغەمبەری ئینە عەلەیه الصلوة والسلام هەر شوێ ڕۆژێ کو داخلی ئیسلامێ بووی، مە گۆتی خەماوی، خەماوی چ بوو؟ خەماوی کۆم کرنا پارە و ماڵێ دنیاێ بووب ئیسلامێ؟ نا نا ئەڤ تشتە هەمی نەبوون، بەلکی خەما ئەبو بەکری چ بوو؟ خەما ئەبو بەکری ئەو بوو کە چەوا زێدەتر دێ خەلکی داخلێ دینی ئیسلامێ کەتن، دێ چەوا چەوا ئەو بخۆ بەختەوەر بووە بڤی دینەی، چەوا دێشێتن زێدەتر خەلکی بەختەوەر کەتن. بەلێ هەل ڕۆژا دەسپێکێ دەما کو تێتە ناف ئیسلامێ دا ئەبو بەکر، خەما ئەبو بەکری ئەوە خەلکی بسڕمان کەتن. ئەو چەوا بخۆ بەختەوەر بووە خەلکی ژی وسا بەختەوەر کەتن. خەلک ژی ڤێ سەعادەتێ و ڤێ ڤێ خێر و خۆشیێ ببینن. بەلێ ئەبو بەکر وەکی مە گۆتی هەرش دەسپێکێ شەش نەفەر ش عشرە المبشرە ئەو 10 نەفەرێت کو پێغەمبەری عەلەیه الصلاة والسلام مزگینی داینێ، مزگینی بچ دابوونێ؟ مزگینی بەحەشتێ کو دێچنە بەحەشتا خودێ تەعالا. بەلێ شوان 10 نەفەرا شەش نەفەر ئوت ئێک ڕۆژدا سەردەستێ ئەبو بەکری خودێ تەعالاش ئەبو بەکری ڕازی بیتن بسڕمان دبن. لەوما بینەرێت ڕێزدار مە بەحسێ ڤان تشتا کرد و تخەلەکا بوریدا ئەم دگەل ئەبو بەکری بووین، مە گۆتی ئەڤەش ئالیەکی ئەڤە خەماوی بوو. ش ئالیەکێ دیتر مە بەحسێ هەندێ کرد کانێ ئەبو بەکری چەند حەژ پێغەمبەریت کرد عەلەیهی سڵات وەسەلام. مە ڤ دەرسە ژی شوی وەرگرت ک حەژێ کرنا ئەبو بەکری بۆ بەر بۆ پەیاما ئیسلامێ و بۆ بەرنامێ پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام. مە گۆتی کا شینکەفتیەت پێغەمبەری لازمە چەوا بن و چەوا چاڤل ئەبو بەکری بکەن. ئەبو بەکری حەژێ کرناوی بەلێ حەژێ کرنەک ئب خینا خۆ بۆ مە تۆمارت کەتن. حەژێ کرنێ ئب خینێ بۆ مە تۆمارت کەتن. سەحکەنێ و بەرە خۆ بدەنێ. دەماکو پێغەمبەر عەلەیهی سڵات وەسەلام بێژیتن لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین رواه البخاری. دەماکو پێغەمبەر عەلەیهی سڵات وەسەلام بێژتن ئیمانا هەوە تمام نابیتن و باوەریا هەوە تمام نابیتن هەکەر ئەز الدەف هەوە النەفسە هەوە وش عیالێ هەوە وش دایک و بابێت هەوە، یەعنی هەکە هین زێدەتر حەش من نەکەن ئیمانا هەوە تمام نابیتن. لازمە حەجێ کرنا هەوە بۆ من زێدەترش بیتن شماڵێ دنیاێ وش عیالی وش دایک و بابا وش عەشیرەتێ وش قەومیەتێش هەمیە زێدەتر. بەلێ وش خەلکی هەمیە زێدەتر، یەعنی پێغەمبەر سڵاوەت خودێ سەر بن بێشتن لازمە هین حەشمە بکەن. بجا هەکەر ئەڤە معیار بیتن بۆ تمام بوونا باوەریا مرۆڤێ بسڕمان، بجا ما کیچ شێتن سیباقێت گەل ئەبو بەکری بکەتن، کیچ شێتن بەریکانێت گەل ئەبو بەکری بکەتن. Kes neşêtin. Çunkî Ebû Bekir, Xwedê Teala jê razî bîtin, yanî dawerê xwe bideynê û guhdariya Esmayê bikeyn. Esma Zatun Nitaqeyn, ma kî heye, kî heye ku navê Esmayê guh lê nebûbîtin. Xudanê dûşîtka, ew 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 afireta, ew afireta ku dema ku Pêxember silavet Xwedê li ser bin digel Ebû Bekirî, belê hevalê Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam dema pêk ve çine hîcretê, Kê xwarin bo tînan? Esma, ew ew afreta zîrek, aha li vêrê dewrê afretê bo me diyar dibîtin li îslamê de. Belê bînerêt rêzdar, dam li ser hewe dirêj nekeyn û li babetî neçîne der. Esma pisyar jê hate kirin. Gotê ya Esma, erê baş e te kengê pêxember silavet Xwedê li ser bin, te dîtiye yanî nexweştirîn roj ku bi ser wî hat bîtin. Çunkî me wekî me gotî Esma êkiş êk bû şiwana yanî harîkariya pêxemberî kir silavê xwe li ser bin û Ebû Bekirî êt hîcretê de. Yanî berdewam li dormandorê pêxemberî bûn silavê xwe li ser pêxemberî bin. Gotê ya Esma te kîş roj yanî ewa ku te dîtî nexweştirîn roj bû ku bela û musîbet û nexweşî bi ser pêxemberî hatibin ji layê muşrika ve. Belê Aha li vêrê Esma cewaba wan e detin dibêjîtin rojekê ji rojan li dormandorê beytê kenkenêt Qureyşiyan û muşrikêt Qureyşî hemiyê tirî nîştîne xarê û behsê pêxemberî dikin silavêt Xwedê li ser pêxemberî bin yê behs dikin dibêjin Muhammed xebera yanî van axiftina dibêjîte xwedawendêt me senemêt me Evê axiftinê dibêjît, evê dibêjît, dibêjtin senemê tewe tu sanê ne. Yanî wisa dibê kelkin, bê mifa ne, çi mifayî nagehînine hewe, eve Xwedê nîne. Wan ev axiftine dikirin, yanî di navbera xwe de. Aha li wî demî dibêjîtin, Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê li ser bin tête jor. Tête jor û kafir yê behsê wî dikin. Ewa jî yekser gotê ya Muhammed rast e te ho gotiye û ho gotiye he beramberî Xwedayê me. Pêxemberî jî aleyhî selatû wesselam gotî belê. Sehkenê li vêrê yanî mirovê bisurman pêxember aleyhî selatû wesselam me fêr diketin ku em çi cara direwê nekeyn. Xwe pêxember şiya xwe tûşî bela û tûşî misîbetê neketin. Haşay pêxemberî. Belê pêxemberî gotî belê rast e min ê we gotî. Îna gotî hema pêxemberî we got raste got êkser çi kafirê hebûn ew kenkenêt Qureyşiya û bêeqlêt wana yê wêrê hemî pêxemberî weratin û dana pêxemberî û deng bilind bîtin dengê hewar hewara ew xelkê dormandorê wêrê ku dan ne pêxemberî êkser êk şiwana Kanê an dormandorî wêrê yanî ev xeberê henê ev deng û basê henê bo Ebû Bekirî çîtin. Dibêjine Ebû Bekirî ya Ebû Bekir edrîk sahîbek. Bigehe hevalê xwe. Hevalê te bi Xwedê yanî yê pê weratîn û tê şînin û nexweşiyê digehînne wî. Îna dibêjitin Ebû Bekir wextê ev ev deng û basê he gehiştiye wî. Ebû Bekir ekser derkevîtin li mal Narawestîtin û bê rawestiyan. Dikete xar heta digehîte hewşa hewşa beytê, hewşa mizgeftê. Belê li wêrê dibînîtin kafir yê pêxemberî weratîn. Ekser Ebû Bekir çi dibêjtin? Dibêjtin Weylekum eteqtulûne reculen en yeqûle Rabbiyallah we qed caakum bilbeyinati min Rabbikum. Weyl û nexweşî û ezab bo hewe bin. Erê baş e hîn hîn mirovekî dikujin. Hîn nexweşiyê digehîne mirovekî, zelamekî, sera hindê bes ku dibêjîtin Rabbî Allah, Xwedayê min Allah ye. Û çendîn delîl û çendîn belge bo hewe înayîne, yanî delîlê ti ron, rohin û yê ti aşkera û hîn baweriyê pê naînin. Bêjtin dema ku Ebû Bekirî ev axiftinê gotî, Ekser gotî kafira pişta xwe kire pêxemberî û hemî êt pêxemberî weratin. Belê li vêrê dema ku pêxemberî wertên û pişta xwe dene pêxemberî aleyhî selatu wesselam û dana Ebû Bekirî. Bêjîtin bawer ke hin dana Ebû Bekirî hin quta Ebû Bekir sera vê axiftinê. Dibêjîtin wextê me helgirtî Ebû Bekir biriye mal me destê xwe dikire keziyet wî hema keziyet wî yanî ji binî ve Çerm ve yanî dihatin, jê vedibûn, hind dana bo serê wî yanî çi pêr di bi serê wî ve nemabû. Hind nexweşî gihandbûnê û dibêjîtin. Axiftina Ebû Bekirî ya wehîd û axiftina bi tenê, yanî piştî ku sera Pêxemberî aleyhî selatû weselam ev nexweşiye gehiştîne çi digot? Gotî Tebarekte ya zel celalî wel îkram. Bi tenê ev axiftina Ebû Bekirî bû. Bi tenê li vî mewqifê nexweş. Belê belê Ebû Bekirî bi xîna xwe, xîna xwe rêt ji pêxemet hecêkirina Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Hecêkirin dê ho bîtin. Eger em bêjîn em hecê em hec pêxemberî dikin aleyhî selatû weselam. Em yanî dîf rêbaza pêxemberî çîn aleyhî selatû weselam. Lazim e em berhev bîn nexweşiya jî bînîn sera vî dîney. Rêka îslamê hemî bi gula neçandiye. Yanî tu bêjî wela ez dê li mala xwe bim û çi nexweşî nagehne min û û lazim e yanî ê bi rahetî bîtin bi rastî ev e çênebûye ê tarîx û dîroka îslamê de. Yanî rêka îslamê wekî me gotî hemî nexweşî ne û û û bi stiriyayê hatiye çandin. Lazim e em vê yekê ber çavê xwe bigirîn. Belê bînerê rêzdar. Evro hindek dersê dîke li jiyana Ebû Bekirî, Xwedê Teala jê razî bîtin, em dê wergirîn. Wekî me gotî, maşallah xwendingeha Ebû Bekirî û medresa Ebû Bekirî medreseyeka gelek gelek ya berfireh e. Yanî çendî bê sehkeyê û çendî jiyanê jiyana wî bixwînî û çendî li yanî berperê dîroka wî vedey û sehkeynê û bixînîn bawer kem dîmahîk nayetin. Em neşên dîroka wî hemiyê bi hewa behs keyn. Bi tenê çend layeneke di jiyana wî, bi tenê çend dirûs û îbereke di jiyana wî de bi hewa behs keyn. Derseka dîtir ji jiyana Ebû Bekirî, ew dersa ku ewî bi tirsa xwe ji Xwedê Teala, ku berdewam ji Xwedê Teala tirsiya, ewî bo me tomar kirî, ev e Etîb met'emeke. Bila xarina te û rizqê te bila helal bîtin. Belê rizqê helal. Dalvêrê em çav li Ebû Bekirî bikeyn. Ebû Bekirî hevalê êkê wekî me gotiye Pêxemberî eleyhî selatû wesselam da bi xwe bikeyne qudwe. Da em berê xwe bideyne ka Ebû Bekir çawa met'emê wî yanî xwarina wî û rizqê wî çawa yê helal bû û çawa yê herîs bû ser hendê ku pariyekê heram nexotin. Ku evroke û li serdemê me yê evro Em çend pêdivî bi hendê ne, serdemek ku em timamî êd heramî de êd xereq boyn, da bi xwe Ebû Bekirî bikeyne qidwe û guhdariyê biken kanê Ebû Bekir çawa li ser xwarina helalî yê herîs e. Belê bînerêt rêzdar. Buxarî, Xwedê Teala jê razî bîtin, ji Aîşayê razî bînet Xwedê li ser bin kiça Ebû Bekirê Sidîq û hevjîna Pêxemberî eleyhî selatû weselam bo me vediguhêztin. Dibêjîtin Ebû Bekirî xulamek hebû yanî xizmetkarek hebû. Ebû Bekirê Sidîq bêjtin ev xizmetkarê wî şol bo Ebû Bekirî dikir. Yanî Ebû Bekirî ji keda wî û ji te'ba wî û şolê wî dixwar. Ewî şol dikir û rizqekê helal da bo Ebû Bekirî peyda ketin, pariyekê helal û Ebû Bekirî ji vî şolê wî yanî meîşetê wî li ser hendê bû û li vî li vî rizqî dixwar. Bêjîtin ev xulamê Ebû Bekirî her rojekê ji rojan heker çûba şolî û êvarî rizqek înabaye da Ebû Bekir gelek hîrî û bi dîqet da pisyara jê ketin. Te çi şol kir û te çawa peyda kir yanî ev rizqe telkî ve îna. Çunkî ya muhîm e mirov pisyara helalî û heramî biketin. Ebû Bekir nûke dê behs keyn çunkî ew baş û baş êt îslamê têgehiştibû û baş û baş xwedayê xwe diniyasî û baş û baş hizra paşerojê dikir. Belê bînerê rêzdar. Ebû Bekir li vêrê dema ku her rû pisyar ji vî xulamê xwe dikir, bêjî rojekê ji rojan ji bîr kir ku pisyarê jê biketin. Îna pariyek xar ewî gotê erê baş e tu pisyar nakey min evro ke ev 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 rizqe û ev nane ilkîrê peyda kiriye. Ewî jî gotî berê wela telkî ve gotî min ji bîr kir ez pisyarê ji te bikem. Tî wela min filan şol kir. Îna Ebû Bekirê yekser destê xwe dikire geriya xwe de û her çiyê xar bû helavête ve. Ew ê xar bûy Ebû Bekirî kir bo devê xwe de û çû bo xarê çû bo nav meîdewî de yekser tibla xwe kire geriya xwe re û her çiyê nav meîdeyê rabû helavêt. Îbn Sîrîn çi dibêjîtin? Dibêjîtin lem a'lem eheden isteqae min ta'ami eklihi geyre Ebî Bekrîn. Miroveke wehîd e. Miroveke bi tinê jiyana xwe de yanî dîrokê de yê wehîd û yê bi tinê Ebû Bekr e ku xwarineka yanî şubhe tê de bîtin, xar bîtin û îna bîte ve hela vê dibêtin. Kesê we nekiriye wextê xar bî tu çû bîte xarê êdî xilas. Bes Ebû Bekrî? Ebû Bekrî we nekir. Ebû Bekrî ew xarina xarî ekser destê xwe kire gerûya xwe ra û helavit. Belê li vêrê Ebû Bekir derseka geleka muhîm nîşa me didetin. Ew ders jî eve ye ku em xweş bi heramî parêzîn. Em xweş xarina heramî parêzîn. Xarina heram Dema ku parçeyekê goştî ji cismê mirovî bi heramî perwerde bibîtin, ew parçê goştî îlla dê bi agirê cehennemê ête sotin, Ennaru ewla bihi. Belê ew Ebû Bekir baş têgihiştibû, çunkî dizanî mesela heramî ya girêdayî ye bi mesela duayê jî ve. Yanî meseleyeka ne ne ya ne ya hindê ye ku mirov bi hind wernegrîtin. Ya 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 hindê ku mirov gelek bi giringî û bi muhîmî werbigirîtin. Lewma Ebû Bekirî çunkî dizanî yanî ew parçê bi heramî bête perwerdekirin îlla dê bi agirê cehennemê sojîtin. Belê bînerê rêzdar. Mesela heramî wekî me gotî bi mesela dua jî ya hatiye girêdan. Yanî seh kenê di zemanê evro de em gelek pêdivî hendê ne xwarina helal. Baş e duayet me bo bo qebîl nabin. Em gelek dua dikeyn. Gelek yanî daxwaze ji Xwedê Teala dikeyn. Bes seh kenê duayet me bi hostekê an mitrekê ser serê me bilind nabin. Ji ber çi ye? Ji ber xwarina heram e. Sehkenê Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêjîtin hedîsekê de bêjtin yemuddu yedehu île's-semâi feyekûlu ya Rabbu ya Rabb ve met'amuhu heram ve meşrebuhu heram ve melbesuhu heram ve guzye bil-heram fe enna yustecabu lizâlik. Rewahu Muslim. Dibêjîtin yanî mesela va mirova ew e yanî dê bînî zelamek destê xwe dê bilind ketin bo bo esmanî û dibêjtin ya Reb û ya Reb ya Rebî tu vê vê duayê bo me qebîl ke yanî daxwaza gelek tişta diketin bes dibêjîtin xarina wî heram e vexarina wî ye heram e cilkê wî yê heram e û bi xarina heramî jî hatiye perwerdekirin Xwedê Teala çawa duayê van van renge mirova dê dê qebîl ketin. Her ji vêrê jî Pêxemberî aleyhî selatû selam gote Ke'b bin Ecre, gotî ya Ke'b bin Ecre, gotî la yedxulul cennet la yedxulul cennete lehmun we demun nebeta ala suhtin. Gotî xwînek an parçekê goşt yeke ser heramî hat bîte perwerdekirin mustehîl e ew goşt û ew parçê goştî biçîte biheştê îlla dê bi agirê cehennemê ête sotin û agir ewlatir e bi wî parçê goştî. Û gotî ya Ke'b bin Ecre hemî xelk dû rengê xelkiyê diheyn yanî wextê spêde li ser wana têtin. Hendek nefsa xwe bi hîlaket diben û hendek jî nefsa xwe azad dikin ji agirê cehennemê û Xwedê Teala me ji wan mirova hisêb ketin ewêd ku çine biheşta Xwedê Teala de û Xwedê Teala Digel hevalêt Pêxemberî eleyhî selatû weselam û digel siddîqîn û şuheda û salîhîn Xwedê Teala heştra me digel wan e biketin. Xwedê Teala van sîfetêt yêt wekî Ebû Bekirî û hevalêt Pêxemberî bi rizqê me jî biketin. Em jî digel wan e bîn heta xeleka bêt. Bimînin xêr û xweşiyê de Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Weselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.